Ev der bajarokê bazarcika Mereşê ku erteca wêrankarya destpêkê bi pîleya 7.7 li vê derê qewimî bû. Dema em ketin nava kolanên vî bajarokê piraniya avahiyan hilweşiya bû. Tevî ku çend roj ser ertecê derbas bûyî jî ji bilî çend avahiyan li ser piraniya avahiyên hilweşiyayê tîmên rizgarkirinê xebat nedabû destpêkirin. Rûnişvanên vê derê dibêjin ku vê derê di nava vekavlan da dengê jin û zaroka tên û ew çend cara gazî tîmên rizgarkirinê dikin lê hin jî nain. Dîsanê wek hûn dibînin ew zilam niha bi telefonê ev e saetekê zêde ye dîsa bi tîmên rizgarkirinê ve kete têkiliye û dibêje werin vê derê hin kes hene lê hin jî çi kes nehatine û ev kesên ku li bin kavlan dernaxin. Halîme Doğru dibêje ku ew zarok û jinên li bin xirbeyan da cîranên wan in û ew pir xemgîn in ku nikarin ji bo wan tiştek bikin. Ew neçar li benda tîmên rizgarkirinê ne lê tevê ku banga wan kes nayê hewara wan. Tunan devlet ama tune. Erayna kurmancın den kasi neska ve hele nove. Na hara gel hele Türkana hele kurmanca kas tune. Amşi na Müslümanın. Amşi na kullavi khwadeyna. Avna jen hamanna am jen hamanna. Yani ma çekiriye. Ma dasti khayardım ye dreşkin. Piraniya bajarokê bazarcikê Kurdên Alewî ne. Wan hin jî alîkariya xwarin û konan newergirtiye. Wan bi derfetên xwe bo xwe kon vegirtine. Lê xwarin pizgirêkeke mezin e. Dorosar rame perişan içi da. Na şivan tıştını. Na çadıraka, na nonaka, na şivaka, na çayaka tıştını. Bişna mahara bişna. Hop tane tıştını. Non tını. Şirtını, non tını. Ayşe samar içi da kaski. Durna içi da ha başka bundana. Tukasa yardım ama nakına. Hekti her tişek xorun ne? Hame dene ma batoni ma vinen, ma çadri ma vinen, ma soykan. Ke her çandra ke va deprema biye. Hin kas nati na vir pers nakriye. Serjimara bajarokê bazarcikê nêzî 7,000 bû. Lê niha wek bajarekî vala diyar dike. Li gor rûnişvanan niha sedan kes dibin xirbeyan da li benda rizgarkirinê ne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bazarcika Mereşê.